Li Tirkiye Partiya Muxalefeta Sereke, Partiya Komariya Gel CHP, ku hewl dide di hilbijartinên 2023 yên li Tirkiyeyê bibe deselat, bi her awayê berê xwe dide Bakurê Kurdistanê û dengderên Kurd. Serokê Giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu piştî behsa ji hev helalkirinê kir, çû bajarê Diyarbekir û wana Bakurê Kurdistanê û li van deran hev dîtin pêkanîn. Lêbelê CHP piştewaniya xwe ji bo operasyona Busa Rojavayê Kurdistanê ragihand. Gelo CHP ku dengê Kurdan dixwaze û di heman demê de piştewaniya operasyonên Busa Rojavayê Kurdistanê dikin, dikare li Bakur şûna Partiya Desthilatdar AK Partiyê bigire û bibe partiya duyemîn. Bi bûçûna beşek şîrovekarên siyasî, ger CHP polîtikayeke rast û durist bide pêşiya xwe, dê li Bakurê Kurdistanê bibe partiya duyem û AK Partiyê derbas bike. Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorunu vardır, ben çözeceğim demesi bölgede Gotina Kılıçdaroğlu ya ku dibêje pirsa Kurd heye û ez ê çareser bikim, li Bakur eleqeya ji bo CHP zêde kiriye. Li gel vê yekê hêza desthilatê AK Parti û MHP her ku diçe li Bakur lewaz dibe. Ger CHP ji dil pirsa Kurd bi her awayî çareser bike, navenda giştiya CHP heger polîtîka xwe ya derbarê Bakurê Kurdistanê de bi serkeftî birêve bibe û di hilbijartinên bê de CHP namzetên ku gelê Kurd cê razî be nîşan bide, egerek zêde ye ku CHP li Bakur bibe partiya duyem û hejmareke zêde parlamenteran jî bi dest bixe. Li gorî zanistê siyasetê Tevfîk Erdem jî CHP dibe ku dengê xwe li Bakur zêde bikin û heta çend parlamenteran jî bi dest bixin, lêbelê nabe partiya duyemîn. CHP'nin şu anda ikinci bir parti olması mümkün değil. Ne pêkane ku CHP niha li bajarên Kurdan bibe partiya duyemîn. Herçiqas dengê AK Parti li bajarên Kurdan kêm bûbe jî, dîsa du partiyên sereke hene ku ji Kurdan deng bistînin, HDP û AK Parti. Ji ber ku gotineke nû ya CHP bo Kurdan nîne, ji salên 1992 yekan heta niha heman gotin dubare kirine. Herî dawî di axaftinên serdana Wanê de jî gotineke ku dilê Kurdan germ bike negotin. Lê dîsa jî ji ber lawazbûna AK Parti dibe ku li Wan û Diyarbekirê parlamenter derbixe. Lê dê her wekî partiya siyemîn bimîne. CHP ku niha li tewhaya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rêjeya dengê wî di navbera ji sadî 25 û 28 de yem li bajarên weke Semsûr, Edenem, Xarpêt, Dîlok, Meletî, Rih û Dêrsimê xwedî parlamenteran in. Lêbelê rayedarên CHP û beşek pisporan dibêjin CHP dê ji Van, Qers, Diyarbekir, Mêrdîn û Mûşê jî di hilbijartinên bê de parlamenteran derbixin û rêjeya dengê xwe zêde bikin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.